Dema we bi xêr be gudarên ezîz. Radyoyê Teze dest bernamayê xwe Civak û Seyset dike. Ji bernamayê Civak û Seyset ya Radyoyê Teze ji bajarê Moskvayê ez Bêlas Turkî bi xêra dina we dikim. Çawa hûn pê dizanin her du heftê carekê zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û seysetzanên Kurd yên naskirî dibin mêvanê bernamayê Civak û Seyset yên ku weke 30 û 35 deqeyan bersîva pirsên me didin derbarê rewşa siyasî û civakî hemû perçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em pêvî ne ku îcar jî bernamayê me wê bala we bikişîne, bi gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Guhdarên ezîz, îsal meha Tebuqê pênc sal bi ser jenosayda hemberî Kurdên Êzdî ji aliyê rêxistina DAIŞ'ê xelkên Şengalê komkujiyê re derbas kir. Tê zanîn di êrîşa DAIŞ'ê ya sê Tebuqê de zêdetirî 6400 keç û jin û zarokên Êzdî hatine revandin. Terorîstên DAIŞ'ê 2500 sivîl kuştin. Ji bilî wê heta niha 62 gorên kom jî hatine dîtin, 68 cihên ayînî yên Êzdiyan hatine teqandin, 2800 zarok ji dayik û bavê wan hatine cihêkirin. Zêdetir 360,000 kes jî koçber û derbder bûn ku niha jî di kampan de di şert û mercên zehmet de dijîn. Heta niha nêzîkî 3400 Êzidî ji destê DAIŞ'ê hatine rizgarkirin û ji wan 2011 kes ji aliyê Ofîsa Rizgarkirina Kurdên Êzidî ve hatine rizgarkirin. Lê hê jî 3102 kes jî vinda ne. Kesên hatine revandin bi darê zorê ol û baweriya wan hate guhêrtin. Destdirêjî li ser keç û jinan kirin hatine kirîn û firotin. Dest danîne ser mal û milkên Êzidiyan û sivikatî van bîr û baweriya wan hate kirin. Mejiyên zarokan hatine şûştin û zarok ji bo karê terorîstî hatine perwerdekirin. Êzdiyên cîhanê daxwazê dikin civaka navdewletî, hikûmeta Iraqê û rêxistinên mirovî zêdetir bi erkê xwe yê exlaqî û mirovî ya li hember Êzdiyan rabin. Şengol wek herêmeke şer û leşkerî nemîne ji mayînan were paqijkirin ku ev kesên destê wan kuştina Êzidiyan de hebin ji aliyê hikûmeta Iraqê ve werin cezakirin. Ji bo jenosayd nasandina komkujiyên Êzdiyan belgeyên zêde destê hikûmeta Herêma Kurdistanê de heye. Îro di pênciyamîn salvegera komkujiya Êzdiyan de devera Şengalê hê jî nehatiye avedankirin. Xelkên wê îro jî di kampan de di rewşeke zor dijwar de dijî. Pêwîst e kar ji bo vegera koçberan bê kirin û kar ji bo jenosayd nasandina komkujiyan Êzdiyan bê kirin. Piştî ku Êzdiyên Herêma Kurdistanê tûşî kareseta 73 ya dîroka xwe de dibin, hemû Êzdî Şengalê li Herêma Kurdistanê aware bûne û niha li kampan de di bin çadiran de pareke ji wan li nav dibistanên herêmê û xaniyên kawil de dijîn. Dibê bê gotin bi dehan hezaran Êzdiyên Şengalê demeke pirkin de temamiya cîhanê belav bû, ber bi hezaran pirsgirêkên hebûn nebûnê re rû bi rû mane. Berî çend rojan Civata Ruhanî ya Bilind ya Êzdiyan li ser Êzidiyên yên ku ji destê DAIŞ'ê rizgar bûne daxîniyek belav kir û ragihand, ewan dê hemû rizgarbûyan verbigirin. Her wiha eşkere kirin jî pirsgirêka wan bi qebûlkirina van zarokên ku ji ber sitema DAIŞ'ê ji dayik bûne tune ye. Lê mixabin rojtira din Civata Ruhanî ya Êzdiyan ev biryara xwe paş da vekişand. Guhdarên hêja, mijara bernameyê Civak û Siyaset ya îro ye derbarê rewşa koçber û penaberên Êzdî ku li kampa Şariya ya parêzgehê Dahokê ya Herêma Kurdistanê de dijîn, her wiha derbarê pirsgirêk û pêwîstiyên wan, pêvajoya siyasî li Iraqê û li Herêma Kurdistanê ji bo çareserkirina pirsgirêkên siyasî û mirovayî ya koçberan ku ji aliyê rêxistina terorî ya DAIŞ'ê komkujî li ser wan hatiye kirin û pirsên din. Bernameyê Civak û Siyaset ji bo zêdetir zelalkirina van pirsan û mijarên din yên rojane mêvandariya Rêvebirê Kampa Şarê ya Parêzgehê Dihokê Birêz Hekar Tenayî kir. Bernameyê Civak û Siyaset Rêvebirê Kampa Şarê ya Parêzgehê Dihokê ya Herêma Kurdistanê Birêz Hekar Tenayî re bi radyo telefonê hate girêdan. Dema te bi xêr be kekê Hekar, gelek spas ji bo derfeta hevpêvînê. Berî destpêka soybeta me ji kerema xwe navçe xwe bide radîgdarê me, Hekar tenahî kî ye û çi karî dike? Belê zor spas bo te, silavên Kurdistanê hene bo cenabê te û bo hemî bîserê radyoya we. Heka tenayî me, rêveberê kempa şariya me, sala 84 ez ji dayik bûyî me. Ez du cara penaber bûme bo welatê Tirkiye malbata min, du cara jî penaber bûme bo welatê Îranê weko malbat. Ez sala 75 û sala 88 û sala 89 em vegeriyane Kurdistanê û nûke ez Duhokê akincî me. 2014 wextê aware hatîn ez çûme xizmeta aware min kiriye. Gelek spas. Kek Hekar, cenabê te rêveberê Kampa Şeriya ya parêzgehê Dahokê ye û Kampa Şeriya kengî hatiye avakirin û çend penaber tê de hene û ji kîjan navçe? Belê, Kampa Şariya yek ji kampê birayê me yê Êzdî ye. Sala 2014 êkî heyva 11 ev kampa hatiye vekirin ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li gel Rêkxirawa Afata Tirkî ku ev kampa hatiye dirustkirin û hemî xelkê wê her her kurdêk êzdî bûyne. Her wexta hindek kurdê me yê Behşîq û Behzanê jî te di akincî bûbûn. Çunke her hemî bes xelkê Şingarê ne û dewrûberê Şingarê tê de akincî ne. Hejmara wan 3150 reîs aîle ne. Xêzan in û 17,000 mirov tê de akincî ne. Yanî rewşa kampa şerî her çi qas zanim ne baş bû berî niha. Yanî kêmasiya kereba, elektrîkê, avê, havînê di bin çadiran de zarokên biçûk, kal û pîr. Niha rewş çawa ne gelo baştir bûye yan dîsa wisa ne çawa berî? Belê bet kempa şariya. Her çawa bît kemp em xwe biçûkê dikin kemp her nexweş e. Yanî kemp tu çawa xizmeta kempê dikî her kemp jiyana li nav kempê de nav kampa de zor zor nexweş e. Belê belê. Welatê Ewropa bît, Emrîka bît, Rusya bît, Îranê bît, Iraqê bît madem tu çe nav kempê de teban jiyana nav kempê de ferqek e jiyana nav mala xwe de tu xaniyekê de bijî ferqa xwe ye. Ew arîşet nav kempa şariya de nek arîşet nîne belku arîşet sekenî ne, arîşet niştecêbûnê ne. Afata Tirkî de hatiye dirustkirin belê Tirkî ev kempe çêkiriye. Ev kempe ser şengistekê eskerî dirust yanî xîbetê wan zor zor biçîkin û hemam û tawaletê wan hem û hevkî neçêkirîne û çi hedîqe nav kempa şariya nebûyne û rêkê pêqir ax bûn destpêkê posta tehwîlî hikûmeta Herêma Kurdistanê kiriye û xelkê Şingarê îstîfade jê kiriye. Tiştê ku me wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê me di van 4-5 sala de meşoye alîkariya min pêşkêşî xelkî bikin me yê şayê heşt medresa kemp bikin, teşfayeke mezin, nexweşxaneke mezin em dirust bikin. Nexweşxane heye Şaryayê? Belê, nexweşxaneke zor a mezin nav kempa Şarya de heye. Fihusat û hemî derman û çareserî jî nav me nav kempê de me 13 cih çêkirîne bo minazimata, minazimatê dewletî û minazimatê navxweyî. Belê. Pêk ve xizmeta xelkê kempê dikin. Nav kempê de erzaq tê dabeşkirin, her wexta hinde pare ji layê minazimata WFP ve tê dabeşkirin, heftane ser xelkî, heyvana ser xelkî bes. Ev hemî nabine eger hindê ku em bêjînê me nav kempê de çi mişkîle û çi arîşe nînin. Berova jî me nav kempê de mişkîle hene, arîşe hene çunke cihê xelkî wekû xîbet zor zorê nexweş e. Piştî çend mehan pênciyamîn salvegera komkujiya Êzdiya yên devera Şengalê temam dibe, lê hîn jî Şengal nehatiye awadankirin yan û xelkên wê di kampan de di rewşeke zor dijwar de dijîn. Berî çend roja Neteweyê Yekgirtî daxuyanî da ku 502 xaniyan nûjên kirine ji bo xelkên Şengalê û radestî awarayên Êzdî yên vegeriyane dikin. Yanî koçberên Şeriyayê çûne wan xaniyên nû standine. Dîsa pirseke wiha ye, dibistan ji bo zarokên Êzdî hatiye vekirin? Ew xanî hêjta çi rastî negihiştine me ku lê xaniya vê nîşan bo xelkî. Tabilî be wez'ê Şingalê ji tayê siyasî, ji tayê emnî, ji tayê sulhul eşaîrî, pêkvejiyan aştiya ya ya civakî, tayê proja be, xedemata be, tayê aborî be, iqtisadî be, jêrxana wan bunya tehtiya wan hemî çûye. Li Şingalê çi tişt nîne ku em bêjîn ev xelkê bikarîtin zarûyê xwe bibete Şingalê û bijît wêrê. Çunke her dem metirsiyeka dî ser Şingalê heye çunku hêjta wêrê hîmaya xelkî nehatiye kirin, hêjta emniyeta xelkî newa baş e. Belê. Eger dike jî derge navbeyna Herêma Kurdistanê û Şingalê vebibît Heşda Şe'bî ku nûkê kontrola Şingalê diket ew gelê vê PKK eger nûke dergeveyê te vekirinê çêdibîtin savê 50 xelkê nûkeyê nav Şingalê de dê cerga cerek vegirê te kampê di Kurdistanê. Çunku jiyan wêrê zor metirsiya hey wêrê emniyet nîne. Saziyên navnetewî alîkariya mirovî digihînin wan yanî çiqo pêwîst e, kinc, xwarin û derman yanî têra koçberan dike gelo? Hevalê ezîz ev. Komeke hende cara digeyît. Bes ev komeke zor zora kêm e û ser binemayekê zor zorê yê zeîf ev ê komekê digehînin. Çunke çunke nayên sehkenê xelkê Şingarê çi dibêtin. Pirsê ji xelkê Şingarê nakin. Ew projê di xwe li welatê di xwe danin. Projeke divê proj xelkê Şingarê de tatbiq kin an ê cêbecê bikin. Ew nayên pirs pirsayê bikin bêjin em bawer çi bikin heta we nabêjin. Hema ekserî diçin em diçin debiristanekê li gundê Koçû çêkin. Ê çi debiristan gundê Koçû çêkin. Xelkê gundê Koçû navegerîte Koçû. Çunke Tenê debiristan mişkîla Koço hel naket. Mişkîla Koço tawîza xelkê wê ye, mişkîla Koço rizgarkirina piçêt wê ye, mişkîla Koço ew kesêt ku ev cînosayde serê Koço îna bêne bêne girtin ku nike jî nav Şingarê de ew erebêt wir. Ew erebêt ku ev cînosayde çêkir nike nav Şingarê de bi azadî dike rizgar Hescê Şe'bî. Mişkîla gundê Koço, mişkîla hemî micemeyê diyê Êzdiya ew nîne ku tenê bi debristanekê ev welatê biyanî yan jî ev minezimatê biyanî bên medresekê çê debristanekê çêkin yan jî xaniyekê çêbikin yan jî cadekê xêr bikin. Mişkîla wisa hel nabê. Kîla wan heqê xwe dibêtin evê ku ev cînosayde înayne serê Bêt Şingarê xas ê ew bihêne sizadan, bihêne mehkemekirin. Piştîngî ev karesata Şingarê bihête hesibin cînosay ji layê netewên êgirtî ve da ku heqê xelkî birze nebîtin. Belê, belê. Azadî naçe bît ev xelkê vegerî teve. Xelkê Êzdî nûke wek bêcivît em vegerîne ve dê wekî Helepçe ji me ket. Belê. Heta vê gavê jî keysa Helepçe nehatiye nasandinê cînosay. Belê ser vê pirsê kekê hekar sergilî gotinê we ji bo jînosayd nasandina komkujiyên Kurdên Êzdî gelek belgename destê hikûmeta Herêma Kurdistanê de ye. Çendek berî niha jî wezîrê şehîd û enfalkiriyan gel grûpekî parlamentarên Brîtanî civiyabû ji bo jînosîd nasandina komkujiya Êzdiyan komîteyek hat avakirin û berî niha jî yekemîn konferansa navdewletî ya jînosîda Kurdan hevrê hate darxistin. Belcîkayê dîsa konferansek derbarê jenosîda hember Êzdiya hat sazkirin. Tu çûbû li ser vê konferansê kekê Ekar? Çiqas dizanim Parlamentoya Herêma Kurdistanê komkujiya Êzdiya nas kir. Ez xwe hazir nebûme di her du konferansa de. Bes ew kesên hazir bûn dema tiştekê gelekê baş e behs kirî, muwafeqa ser gelek tişta kirî razî bûn. Lê mixabinî ve em ê nav welatê Iraqê de. Mefrûz e Dadgeha Bilind a Iraqê vê talebê Qebîl biketin ku ev ev cînosayda li serê Êzidiya wekû cînosayda tê hesab kirin û piştî teleb biketin bo dadgeha nîvdewletî ya Laha û wê rê teleb dikin ku belê ev e wekû cînosad bête nasandinê. Lê mixabinî ve Iraqê ev îrade nîne. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî çêdîk gelek heq û mafê yasayî nedin bo bilindkirina vê Dawakariyek mubaşir bû dadgeha Laha. Mixabinî ve em ê nav welatekê de jîn ku nav vî welatî de xelk xwe yê rast bi cînosayda ser Kurda tînîtin. Heta niha li gor amarên fermî sê hezarî zêdetir êzdî ji destê DAIŞ'ê hatine rizgarkirin. Ev kesên rizgarbûyî li kur cîvar dibin gelo? Yanî dewleta Iraq û Herêma Kurdistanê çawa li van kesa xweyî derdikeve û çi tê kirin ji bo tenduristiya van, ji bo derûniya wan e psîkolojîk? Ev kesê destê DAIŞ'ê ne rizgar kirin anku têne kirîn ku di bîstingeha Serokê Hikûmetê Nêçîrvan Barzanî ku 3000 kes hatine kirîn êşkirayê dest nav destê Ereba de nav destê xelkê DAIŞ de. Ev kesen dest civakê Êzidî gelek pîroz û miqedes in. Îstiqbaleka baş di tête kirinê û vana evêt ku çi xêzan neyî xêzana hîn destê DAIŞ de têne wextê vedigerin çinan dest mamo û xalêt xwe yan jî xaletêt xwe yan jî Torê dixwe li wê dijîn û Hikûmeta Herêma Kurdistanê yekem pêngav gel hindek minezematê dîwelî, hindek tehsêt yê yê sehî bû çêdiketin, yê merezî, yê nexweşiya, kanê vana nexweşî hene yan nexweşî nînin. Eger nexweşî hebî nexweşiyan tê çareserkirin. Eger eger nexweşî nebî ekseren wana vediguhêzîtin gel meblexekê para jî tenê bo ku gel mirov û kes û karê dixwe bijîn. Nav kempa de em wekû wekû îdarê dikempê, wekû dixwest îdara kempa şariyan em îstiqbaleke geleka baş jê dikeyn. Û em hemî alîkariya jî ku dabîn keyn wekû çadirek Dest xweş, dest em xweş. navê nivîsin ku wegirtina misaedata meselen dewrek bête vekî em hemî berhemî avdarê têne wan. Eger delîveka karî hebît em delîva karî deyne wan a bondek ku da bi şên bi xwe bijîn. Baozê hatî belê nav ke nav baozê daş. Tanûke heft kes gehiştine başariya, ji wana şeş nefer kiç û kurik bin 18 saliye dayne û kesek jî ser 18 saliye daye. Van dawiyan ji navçeya Baxozê ya Sûrê gelek zarokên Êzidî rizgar bûne. Hûn jî baş zanin DAIŞ'ê mejiyên zarokan şûştine û zarok ji bo karên terorîstî hatine perwerdekirin. Piraniya wan zarokan jî zimanê dayikê ji bîr kirine. Gelo bi van zarokan re çi xebat tê kirin? Mixabinî de ji ber wezê iqtisadiyê ku Kurdistanê heye, naw ku derê kempa çi pare berdest heye naw ku hikûmet ku em bişên gelek xizmeta vî xelkê dikê nevê ku destê DAIŞ derdikevin. Lê hindek munezemata ne û hikûmeta herêmê jî me plan hene gel encûmenê ruhaniyê Êzdiya li nav Kurdistanê de ev zarokê ku xesib dema xwe çêbû mejiyê hatiye şiştinê ev e dubare dem lalişê û careka dî hemî binemayê dînê wî nîşan den hevkarî gel xelkê wan xwe xelkê wan xwe careka dî zivrî nebe ser berî ku derkeve destê DAIŞ de dînê bo zivrî nebe careka dî ew viyana berê ya bo civakê ya bo xêzana xwe bo civakê xwe vedigerî nebe û herwisa nav medre nav nav kampa de jî hindek tebîristan hene ku careka dî bo luxetî fêrkirina luxetê wî yê dêykê yê lehca şingaliya lehca êzdiya careka dî em va xizmeta pêşkêşî wan dikeyn bes ku em bişên em bêjîn em hemî tiştan bo bikeyn em hemî tiştan neşên bikin çunku wez eme wez iqtisadî zor zor xerab e. Keke kar yanî ji Lalişê civata Rehaniya Êzdiyan tên kampan nava koçberan de. Belê belê mimesilê wan nînerê wan tên ma kampa digerin û wî xelkî dibînin ga xelkî de karê ev teng tensîqat in gel cihetê îdarî cihetê hikûmî herwesa gel min hindek melazimatê duwelî ne tensîqa heye ku belê van vedigerin careke da çawa şên vegerîne ve bo jiyana wan a asayî. Kekê Hekar, çend roj berî vê civata ruhanî ya bilind ya Êzdiyan, ser Êzdiyên ku ji destê DAIŞ'ê rizgar bûne daxîniyek belav kir û ragihand wekî ewana dê hemû rizgarbûyan werbigirin. Herwiha eşkere kir ku pirsgirêkên van qebûlkirina van zarokên ku ji ber sitema DAIŞ'ê ji dayik bûne tune ye. Lê piştî wê rojtiradinê vana ev biryara xwe înkar kir yanî qebûl nakin. Tu çi dikarî bêjî derbarê wê biryarê? Çima civata Rihaniyê biryara xwe guhast? Belê, ev babete pitir babetekî ayînê wan ve girêdayî ye. Bes dît qanûna Iraqê naçe bîtin zarokek ji dayika xwe bibîtin ser navê dayikê bihête nivîsîn. Divê ser navê bavê bihête nivîsîn. Û babet wan DAIŞ in. Mefrûz e ser navê bavê wan bêne nivîsîn. Û babet wan çi cinsî çi tişt nîne ku mesela em ser navê bavê binivîsîn. Kewate ev Pêdivî hinde hindek munezemat bên gel hikûmeta Iraqê vê mişkîlê hel bikin. Ev mişkîle ne mişkîla meclis ne mişkîla van jinên destê DAIŞ derketîne. Lê ku da diçin keç û jinên nêzdîk û zarokê wan sê çar salî ne du salî ne yanî ew teze ji dayik bûne wana ku da dibine wana ku da diçin eger civata ruhanî wana qebûl neke lê kê vê xwedî wan derkeve kekê hekar. Hindek dihêne vegerandin bo nav wan mirovê wan e. Hindek jinî kes ba dayika xwe ne bes hêjta qerara nîhayî nehatiye dan ka çarenivîsê van zaroka çi bît. Ew babetekê qanûnî ye, babetek girêdaye dînê êzdiyatiyê ve. Pirseke wisa kekê hekar, problemeke yanî pirsgirêkeke herî mezin di kampan de çi ye gelo? Yanî zarokên wan dixwazin hîn bin, zewaca zû heye, zarê xwe biçûk biçûk dizewicînin, ev pirsgirêk heye nav kampan de? Ji ber wez'ê wez'ê iqtisadî, aborî, belê ev zewaca hebû, zewac mubekir e çunku betale hebû, çunke bêkarî hebû. Bi twêt me hişyarkirina xelkî tîm hebûyne, ferîq hebûyne, nav kampa de geriyayne. Ev jî tewcîhatê meclis eşaîrî xwe ne, meclis ruhaniyê êzdiyatê ne. Her wisa hikûmeta Herêma Kurdistanê plana xwe heye ku em tewîya xelkî bikeyn. Naçe bîtin ku çukur Bin 18 saliyê de zîv zewicin çunke ev zewace diye serkefî nabîtin, di gelek tûşî arîşê yê civakî, arîşê sihî bin. Nika ew ew diyar de ew zû zûr kêm bûye. Baş e kekê Hekar, tê ragihandin ku dewleta xelifeta DAIŞ'ê bi dawî hat û êdî pêwîstî bi destpêkirina amadekariyên qonaxeke nû heye. Yanî yek ji mijarên ku têne gotûbêjkirin dadgehkirina van çekdaran e û ev kesên destê wan di kuştina Êzdiyan û xelkên din yên herêmê de hebin jî ji aliyê hikûmeta Iraqê ve tên cezakirin. Çawa cenabê te jî niha dizane girtîgehên Rêveberiya Xweser de Rojavayê Kurdistanê gelek çetayên DAIŞ'ê girtî ne û ewna dixwazin ewan bên dadgehkirin lê dewletên cîhanê welatiyên xwe nabin bal xwe û Rojavayê Kurdistanê de dimînin, Iraqê dimînin. Derbarê wê de tu çi dibêjî gelo? Mamosta ev pirse pitir ev pirse siyasî şên ca bidin. Ev pirse mamosteyê parêzgehê şên ca bidin. Em me ku îdarê dikin ta. Eger xelkek destê DAIŞ derkeft em vêre em îstiqbalê jê dikin em xizmeta wan dikin. Daxwaziya min û daxwaza hemî kurdekî êzidî xas evê ku tûşî cînosaydê bûn ew e ku ev xelke evê ku sebeb bûyne bo wêrankirina Şingalê, bo cînosayda Şingalê li dadgeheka nîvdewletî bêne dadgehkirin û bigehine sizayê xwe yê adilane. Hefteyek berî wê, karkerê Baylozxana Amerîkayê li Iraqê gotibû ku ewan bi mîlyonan dolar amade kirine bo awadenkirina Şengalê. Lê ji ber ku rewşa xirab dîsa heye, ev nikarin van alîkariyan bigihînin. Ewî got ku heta niha rêvebirina Şengalê nayê çareserkirin, ewan nikarin alîkariyê bidin û tu çawa pê dizanî li Şengalê naka kîjan hêz hene? Peyda xwe xelkê Şingarê ev ê ku nav kampa de hez dikin pêşmerge li Şingarê hedikin da vegirine Şingalê. Ev yekî şert e û daxwaziyê di xelkê nav kampa de ye. Kin ew rê Şingarê hey neşên temîna me bikin hindekî ji wî xelkî ev xwe û cînîsayê serê me înay. Em neşên vegirine Şingarê eger hêzêd kurdî hêzêd pêşmerga nevegirine wêrê û wêrê Emîn nekin heta ku em biçin Çînwêrê bijîn. Çimkî zorbeyê xelkî ev xwe zêre nav kampa de ji her pêşmerge ne. Çend kampên koçberan hene li Herêma Kurdistanê? Li Herêma Kurdistanê pitir sîh kampa hene. Sê kamp. Parêzgeha Duhokê sîh kamp. Pitir sîh kampa yê teyîn. Kampa Dumîs pêk e ya penaberên Kurdê Rojava û paşê kampa Çemişko ye û kampa Şarya ye. Kekê Ekar, lê Kurdên Efrînê, Êzdiyên Efrînê jî hatine kampa de hene gelo? Kurdê Rojava li nav çar kampê parêzgeha Duhokê de ne. Efrîn ve, Kobanê ve, Qamişlo ve, Hesekê ve, Dêrikê ve, Serêkanî ve her Kurdek li wêrê Aware bibît, penaber bibît, hatîn çar kempa de nav parêzgeha Duhokê akincî ne. Keke Akar dîsa pirseke wiha, yanî van salên dawiyê Êzdîn Şengalê tu dizanî ketine xetereyeke mezin de ji aliyê aborî, tenduristî, sosyalî û aliyê jiyanê de. Xîreta me qebûl nake ku em bi rehet van pirsgirêkan binêrin Êzdiyên cîhanê, Êzdiyên Rûsyayê, Êzdiyên Ermenîstanê, Gurcistanê, Ewropayê. Eger kesek bixwaze Xêreke bike û alîkariya kampên koçberan bike bi çi awayî dikarin beşdarî projeyên xêrdariyê bin, xêra xwe dikarin ser kîjan hesabî bişînin? Birêz Hekar. Zor spas bo her kesekê ku harîka bikarît harîkariya bihênerît bo van kampa. Her kesek ji xêrxwazek, kesekê destvekirî yê merd ku bişêt harîkariya êzdiyê nav kampê Duhokê de biketin. Me daîrek heye, rêveberiyek heye binê rêveberiya Bordê Karûbarên Mirovayetî. Ev nav parêzgeha Duhokê de ye. Mamoste Îsmaîl Mihemed serokê vê bordî ye, vê rêveberiyê ye. Dikarin pêwendiyê kak Îsmaîlî bikin. Ew şêtin wan harîkariya werbigirîtin. Çunku ev di xwe nav hikûmetê de ye. Ew harîkarî di piştgiriyeke yeksan gihane nav kempa de. Gelek spas kek Hekar rastî jî kareke pir pir mezin dike cenabê te Xwedê ji keda te razî be ji xizmeta te razî be em hîvî dikin ku zitirîn dem bi koçberên kampan vegerin cî warên xwe û ez dixwazim pirs bikim qet Şengalê de Êzdî hene gelo? Mamosta bo te û bo bîner bo bîserê te deme diyar kirin ku 90% xaniyê Şingarê, qeza Şingarê, dewberê Şingarê nemayne, hemî herifîne, hemî têyî jiyanê nahên. Ev xelkê li wêrê jî wez'an zor zor xirab e. Xelk hez diketin alîkariyeka cidî bête kirin ji layê UN-ê ve, ji layê xêrxwaza ve, ji layê dewlet dewleta ve ku Şingar bête avadan kirin û ev xelkê xêr û xweşî bişte ser cih û warê xwe û ev ê êkîş daxwaziyê hemî xelkê parêzgeha Duhokê ye, daxwaziya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye, daxwaziya hemî takê Awarê Şingalê ku ev xelkê bi serfirazî vegerine welatê xwe. Gelo rêxistinên navnetewayê di nava kampa de kar dikin digel zarokên me, digel keçikên me, derûniyeke psîkolojîke wan xirab bûye. Netewayê Yekgirtî yanî dewletên cîhanê kîjan bêtir alîkariyê dide koçberên kampa we? Belê. Welatê Amerîka, welatê Almanya, welatê Feransa Ev e welatê here pêşiyê ne bo pêşkêşkirina alîkariyê însanî û û yê mirovî bo kemp parêzgeha Duhokê. Hemî welatê diyê Ewropî, Ustralya, Emrîkî evan her sê welata pela êkê tên bo pêşkêşkirina alîkariya nav kempa de. Gelek spas kekê Ekar ji bo karê te yê giranbiha. Cenabê te dizane jî jiyana civaka Êzdiyan timê di nava alozî, tragîk û rewşeke dijwar de bûye. Wan îlahî van 15 20 salên dawiyê Dubare spas birêz Hekar ji bo beşdariya te li bernamaya Civak û Siyaset de em serkeftina te dixwazin. Memnûn zor spas silav û rêz li me li Duhokê bi hewa hene bo radyoya te û bo hemî bîserê te. Serkeftî bî zor spas. Guhdarên ezîz, bernamaya Civak û Siyaset ya Radyoyê de teze karê xwe yê îroyîn temam kir. Mêvanê bernameyê Rêvebirê Kampa Şariye ya Parêzgeya Dihokê ya Herêma Kurdistanê Birêz Hekar Tenayî bû. Birêz Hekar Tenayî bajarê Dihokê ya Herêma Kurdistanê ser xeta telefûnê bû. Amadekar û rêvebira bernameyê Bêlas Tûrkî ye. Hûn jî guhdarên delal ta bernameyeke din û mêvanekî din bimînin nava xêr û xweşiyê de.